Xwedê bi rehmê me bişotên Xwedê bi rehmê bêkedê. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. يا ربي لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك، ونصلي ونسلم على حبيبك وشفيعك محمد، وارض اللهم عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. يا رب em dizanin tu yî Rabbil Alemîn, me îman anî bi te qelbê yeqîn. Ser Resûlê te selatû weselam, Seyyidê me em temam jê re xulam. Îftîxara me Muhammed Mustefa, ser bilind in em bi wî cah û sefa. Ta îlahî em bi Ehmed şakir in, em bi vê lew ni'metê pir şakir in. Elhemdulîllahî ji Xwedê re ku bi her zimanî, her lîsanî hemd û şukr û spasiyê dibînê. Ehlê hemdê ew e, ehlê şukrê ew e, ehlê medhê Xwedê ye, ehlê wesfê Xwedê ye, ehlê yekîtiyê Xwedê Teala ye, ehlê dua Xwedê Teala ye, ehlê keşfa duatkî Xwedê Teala ye. Emmen yucîbul mutterre îzâ de'âh. Kî ye însanê têkê ve tengayî ji Xwedê Teala pê ve derî? Deriyê kî maye ji deriyê Xwedê Teala pê ve? Wesiyeta teqwayî ya bi nefsa xwe dikim berî we gelî bira. Xwedê Teala dibêje we men yetteqîllah ê teqwayiya Xwedê Teala pê re hebe, zanbê Xwedê Teala wî dibîne, xwe ji heram dûr dike, xwe ji şubheta dûr dike. Ewa însanê ha yec'al lehu mexreca Rabbê alemê jî her tengayî heye jê re ferecê verekim. Ez ê deriyê rehmê jê re vekim. Birayên ezîz, ehlê îmanê derbasî cumua îro bin. Bêguman ji meqasidê şerîetê paristina namûsa însan e û zuriyeta însan e, şerefa însan e û xîreta însan e û îyalê însan e. Ji meqasidê şerîetê paristina namûsa însan e. Tiştê ku însan diparêzê ji zinayê, fuhûşê zewac e. Zewac, Xwedê Teala gotiye, Ve min ayatihi en xeleqe lekum min enfusikum ezwaca. Ji ayetê Xwedê Teala, ji neqşê Xwedê Teala, tedbîra Xwedê Teala, ji teqdîra Xwedê Teala, ji zanîna Xwedê Teala Ezze we Cel bi we ehwalê we ji pêşerojê û Xwedê Teala zewac ji we re helal kir, Liteskunu ileyha. Da Xwedê Teala zurriyetekê ji we îcad bike. Ji bo wî hûn rehetiyê li mala xwe bînin, hûn xweşiyê li mala xwe bînin. Însan ser pişta vê dinyayê ha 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 20 rojê heşt saeta neh saeta ked û te'bê û xwehidanê wek dibêjin bê ked û xwehidan li dinyê nayê nan ew nivisandî Xwedê beriya zeman. Berf û havîn û zivistan û seqem, birçîbûn, nexweşî û birçî û elem. Yanî ev dinya halo ye, cihê te'bê ye. Wextê însan werê mala xwe, li mala wî pîreke salih li benda wî bê, pîreke salih qîza dê û bavê xwe bê, nexweşiya xwe, derdê xwe, êşê xwe, elemê xwe wê li pey derî bihêlê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel ti mirovê baş mubtela nebe pîreka neasîb. Belê gelî bira, xortên ezîz, kalên guhdarê delal. Zewac parastina însan a û daxwazeke ji daxwazê şerîetê ye û emrê Xwedê Teala pê hatiye û sunnete sunnetê kewnê. Yanî însanekî dijî beheweriya wî, ola wî nake bê hevjînî nikare jiyana xwe derbas bike bi serî bike. Însan meylek heye, meyla zewac heye. E'ezzekumullah Xwedê Teala we qedr û qîmet bike. Heywan heywan e, rexbeta wî zewacê heye. Heywanekî bê bê fikr e, bê ra bê raman e, bê aqil e. Ev ev tişkeha Xwedê Teala dayî de. Çawa însanekî bê ez ê rahib bim nazewicim. Ma enzel Allahu bihi min sultan. Eva ne şerîeta Xwedê ye. Xwedê Teala qebûl nake. Xutba me îro birayên ezîz bi navê Gavên berî zewacê çi ne? Şiyar ba. Xutuwat qeble zewac Gavên berî zewacê. Gava ewil û nesîheta ewil el xorta dikim malbatê xorta dikim û qîza dikim malbatê wa dikim. Herê pîrek tune ne lê pîrekê vê dibînin xutbê zilama bêhtir in. Gava ewil. Xortê ezîz, malbata pîroz te çû qîzek xwest. Wê qîza ku tu dixwazê bi xweşik hilbijêre. Yanî bi tirkî bêje xweşik seçmîş bike, erebî îxtiyar bike kî kîjanê xwazê. Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam hedîsa Muslim bêje tunkehul mer'etu li erba pîrek tealem zewicê pê re ji bo xatirê çar tişta, malê wê, hesaba wê, cemala wê, dînê wê. Yanî ulema dibêjin wek Îmamê Newewî şerha Muslim yanî bê di nav alemê de em elimî ne pîreke eslê hebê tuxmê wê temîz û tahir bê em çi dixwazin baş e welleh pîreka dirûma mala wê rewşa mala wê xweş bê halê we xweş bê malê wê xweş hebê alem normalder wê jî dixwazê pîreka bedew bê xweşik bê normal e alemê dixwazê. Resûlê Xweda, silavê Xwedê Teala serê bin, dibêje, A dawî, a dîndar tu hilbijêre terîbet yedak. Terîbet yedak mana wê çi ye? Bijî yanî distê te bi axê ve bimînê, tê feqîr bimînê ku tu pîreka dîndar nexwazê. Tê feqîr bimîne tu pîreka dîndar nexwazê. Pîreka dîndar bixwaze. Pîreka dîndar bila cemala wê hebe. Bila eslê wê hebe. Bila mala wê hê baştir. Her çar taybetmendî hebin mala te û bavê te ava. Yek dibê Seyda walla ez yekê bixwazim divê memûr bê. Ji min re bişixulê, mamostayiyê bike, onzam çêbike. Erê ji bûy xatirê Xwedê. Xwedîkirina malê li kî ye? La min e Quran ser me nazil bûye. Manê Xwedê Teala gotiye, Er-ricalu qewwamûne alen-nîsa, Nefqetê jinê li pîrekê ye. Çi zilame ku zaroka xwedî kê? Ka ji bo Xwedê. Ji bo Xwedê. Xwedê Teala pîrek çê kiriye mucahid di mala xwe de nefşekî rakê îmaneke durist pê re an tê vêrgiya xwe bidê tê xwedî kê an tê xizmetkarekê bênê meaşê wê li xizmetkarê bidê mala min ê wê çawa xwedî kê vêca birayê ezîz. Ev nesîhet li xwe dikim berî we. Ne taybetî ji mirivkî re ye, ji me giş here ye, em giş pê manî ne. Ewlîka wê ez. Ewlîka wê ez, yekemîn ez gelî bira. Eger tu bê rizqê min teng e, wellahî tu bizewicê ew pêrek wê rizqê xwe ji te re bêne. Wê rizqê wê jî werê, ê tê jî werê û bê dava keve ser de jî rizqê pê re werê. Zaroka te çê bê rizqê wî ne li te ya, rizqê wî li Xwedê Teala rizqê pê re werê. Te bizewicî rizqê te yê bê. Mala te bavê û bav û bapîrê we ser ser av ser nanê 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 cih dayî ya şemîş dibû. Ser avê ava newala vedixwarin. Kî ji nêza miriye? Kî ji nêza miriye? Walla ez newêrim ne yeke memûr bê ena zewicim. Û tu jî bibe tûtûk li malê û bila ew jî here şixulê. Herê mamostayiyê bike. Herê Qanûna Xwedê Teala dema em pê dileyîzin gelî bira, kî mirov bê, kî rejîm bê, çi sîstem bê, bi şerîeta Xwedê Teala terz bike û pê emel neke, wê jiyana, heyata însan xira bê, qetil çêbê, kuştin çêbê. Gava ewil te bizana kîjan pîrekê tê hilbijêre ji bo xwe. Yek gava duwa. Birayê ezîz, pîreka tu dixwazî binere mala we çawa ye? Mala we çawa ye? Sermiyanê malê kî ye? Wallah ez ê şîretekê li te kim. Mala ku sermiyanê wê malê pîrek bê nexwaz. Mala ku sermiyanê pîrek bê û zilam rûniştî bê nikare devê xwe veke ji wê malê nexwaz nêzîkê wê nebe. Em li ser îro eyn hinek rohnahî bidim nemûne ji îro. Wê heyata te bike jehr. Şûna ku tu pîreka xwe peyveke jê re bêjê tu bavê xwe bênê, tu kalikê xwe bênê, tu eşîra xwe bênê ew qarşê te ew e. Tu pîrekê nikarê. Xortek hate cem min beriya hefta derbasbûyî. We zewicîm. Halê min xweş bû, pîreka min memûrtî derket ji welatîkî aliyê Batê û ez benî hizûra min hebû. Xeswa min terka zarokê xwe dikir. Hatiye li mala min rûniştiye. Got pîreka min dua berdanê dike. Wî illetê qîza min berdê. Qîza camêra min got qîza wê neberd. Qîza pîreka xwe neberd. Gedê te ewladê te jî hene. Pîreka xwe razî ke bi kelîmeta xweş bi exlaqê xweş pîreka xwe bîne. Ji wê zebaniyê wê ebanosê wê cinê xilas bike. Wir nihêl. Biner. Zilam ji derdê wê mir. Bira pê nikarim. Xesûa serbixwe ye, reşim tune ye. Ew dixwaze muamela bi mêrê xwe re kirî, qîza wê jî bi mêrê re kirî. Bira, du birana eqlê wan ne wek hev e. Du birana exlaqê wan ne wek hev e. Ev însan wekî dî ye. Ev însan kurê bavê xwe ye, kurê ca xwe ye, şîrê namûsê vexwariye. Qebûl nake vî çitî bin di hukmê pîrekê de be. Mala got pîrek hukm kê li zilamê xwe nizîkê malê ne bile ji xeyrî te herim. Eva duwan tecrîbe min bêjin. Mala gava siya birayê ezîz xortê delal ez ji we re firê bikim û diyarî bikim. Ew mala tu dixwazê bile maleke paqij bê. Maleke paqij bê helal xwar bê. Helal xwar bê çavê xwe ber nede wê pîreka xweşik di mala pîs de. Şiyar ba. Pîreka xweşik di mala pîs de nexwaze, nexwaze, nexwaze. Ez benî kî gotiye we nexwaze? Pîrek baş e, xweşik e. Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam, Îyyake we xedra'ud-demîn. Got xedra'ud-demîn çi ye? Yanî xedra şînbûn e. Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam, got xedra'ud-demîn, got pîreka xweşik, bedew, rind, delal di malbata pîs de. Xedra'ud-demîn ulema dibêje giyayê di nav zibil şîn tê. Heşayê wecihê wan. Giyayê di nav zibil jî de giya xweşik e. Rewşa wî xweşik e lê di nav zibil de ye. Di nav nabêjin zimanê me nalewtên. Nexwaze peşkê pîs li te bikevin. Hera heramxwer in. Beriya çendakê berî zor me xutbê xwardek ban me kir. Wekî na xorte cemaetê. Ev camêrê xortê han yanî wextê iştexilî ji kezebeke şewitî diaxivê û dipeyivê bê ez benî me hêviya ulema û şêx û mela rola xwe bi cî bînin. Ev memleketê ha qetil pir çibûye yek ji wa bê bavê min kuştine. Ez sulhê dikim û sulh ji min nayê tu qîmet û îtîbarê nadine me. Wellahî gelî bira dibêjin ya ulema el beled ya ulema el beled ya ulema el umme ya milhel ya mulhel umme ey ulema hûn xwê ne xwê xwê ya ummetê ne ya ulema el umme ya milhel beled Men yuslihul milha izel milhu fesed Wextê ku xwê xwarinê xira ke kî xwarinê çêke? Ku şiyar bin, bipeyivin. Vêce em jî wextê dipeyivin ez îro ji êşa îro diaxivim. Xorteke 33 sal li Midyadê ya Fînlanda emrê xwe qedand. Bo qîzekê re zewicîm. Bo şev û ro ev malbata han bêjin terka ca xwe bavê xwe bike. Go ma ne bes ez hatime xerîbiyê. Go ez seyda ez ji hê parfumê bêhna xwe dişixulim. Go dibêjin em îşê te yê pîreka ye. Min go îşê wan çi ye? Go goştê dûxmûza 5 5 beşê 5 jûr jûr goştê xinzîra xwe go difiroşin. Go pêl midyadê arase kirîne. Ku ez binî ku min terka wan nekir, terka pêreka xwe nekir. Got 60,000 dolarê min dizîn. Du kîlo zêr got Seyda dizîn li Finlanda. Got bêje. Got navê min bêje min got ya bo navê kesî min nabêjim. Lê ev derdeka çime ji malbateke pîs xwest. Malbateka bêhna îmanê tune ya. Bêjî pîreka qîza qîza em berde got qîza we bernadim. Got ez berdê neberdê şerîet ji me ne lazim e. Baş qet tiştek ma? Xelas. Suncê te te xiste wê wê rolê de wê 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 heyatê de. 60,000 euro du kîlo zêr û min emrê xwe Finlanda min qedand û malên birin û min terka wa kir û got bes hema ez dînê xwe xilas bikim, îmana xwe xilas bikim. Vêce gelî bira îro feqîr û vêce ji xwe re cîkî dişixulê hema Xwedê Teala îşî wî çêkê gom îman xilas kir. Ji gelî bira ji wê malbata pîs nexwazin, wê malbata pîs nexwazin. Ji wê pîreka di nav reyhana nav çamûrê nexwazin. Belê ew Muslim el-Xorasanî kitêbek heye navê kitêbê Ibn el-Qut'a çêkiriye. Navê kitêbê Kurdî ji we re bêjim. Bela tê serê başa pîrekê pîs. Bela bi serê zilamê baş hatiye bi serê pîreka pîs. Ji mirovê han Ebû Muslim Xorasanî qomîtan bû generalekî mezin bû di îslamê de. Ji eskerê xwe pirsî got hespa kihêl ev hespa kumeyt ji bo çi baş e? Got welle sewaşê û cîhadê. Got wellehî ne ji wê re. Got baş e mirov ji pîreka pîs birevê. Vî generalê han Ku ji pîreka pîs Şeqîqê Belxî ji ulemayê salih e di wê kîtaba Îbnul Qut'a Îbtîla'ul Exyar bin Nîsa'il Eşrar got ka xwedêkî Belx aliyê gotî Belx aliyê Buxara û Îranê wa de Esfehanê wa de got ji ka ji vir e vî memleketê ha pîreka salih bîne. Bes pîreka salih ji min re bîne. Got pîreka min filanke salih e. Zilamê bê çê nabêne. Mêşke re got 50 sal e îbadet û şev û rojî. Got ba em mêrê wê kin. Mêrê hat got got xêr e seyda. Gote Şeqîqê Belxî. Gotî her ji pîreka xwe re bêjî herme tu xitiyar bûyî û ez hê ser xwe me bihêla ez yekê bêrme ser te û bizewicim. Yanî ay heqê min jî ya xwe teala helal kiriye. Evî îslamî jî Rebeno kawik e. Ço derha devî çi got bi herf gote jina xwe. Û hermet wî ser mêjê de ye. We cihê we nûr jê tê û tisbîhê xwe got sê xwe rê kir û heta selatê xilas kir. Xilas kir got seyda gotiye pîreka te mezin e û tu hê di ser xwe yî. Pîreka dî bêne Xwedê Teala emir kiriye. Got wellahî. Got wellahî got ew seyda got were wezê riyayî nakê mû bi mû jê kim. Ez wî tiştî qebûl nakim. Biner gelî bira. Benî gelî bira wê çendî eqlê wan kêm e. Wêje xutba gava gava ya siyemîn gelî birayê ezîz pîreka tu dixwazê pîreka dilovan xwaze. Zimanê bostekê ne dirêj. Bê ereb bijin eger pîrekê bixwazê cayê bine. Eger cawê efendî be, qîza camêra bê, ji zilamê xwe hez dike, hurmeta efendî ya, qîzayê bixwaze. Wela got ne were bê bijî pîreka zimandirêj nexwaze. Pêxember gotiye eleyhisselatu wesselam, Tezewecû elwedûde elwelûde el'eûd. Pîreka dilovan bêne a merhemetî got, got xwişkê te jî hez bike. Ku hema kî bîne ji kêfayê jî re were. Huzûrê têxê nav aîlê, famîlê de, bereketê bixê nav wa de. Ne ku ji dişa xwe aziz bê, ji xeswa xwe aziz bê, derziya divêrekê, dara divêrekê, zimanê bostekê dirêj bê. Ku ya Resûlallah a dilovan me fehm kir, a zaroka bênê fehm kir, El-eûd. A eûd çi ye? Bêne bîra we beriya çar xutba min ev hedîs gotewe. Lê ji bîra we çû. Pêxember got eûd pîreka got îza azet ew ûziyet te'da wê giha mêrê wê yan te'da mêrê wê gihayê da. Xwişka min ê got min dibînê te'da wê giha pê zilamê wê yan zilamê te'de lê kir. Were cem zilamê xwe bêje la ughmidu newmen heta terda aleyî. Wellahî ev xew ev çavê xew neketiyê da heta tu li min helal nekê. Keça camêr ev e. Tel Xwedê xew va çava neket heta tu li min helal nekê. Heqlî bê heqsiz bê weke tirk bê. Heq li wê bê li mêrê wê bê. Birayê ezîz gava çara berî zewacê tu bizewicê. Ev pîreke han tê bênê tê emrekî mezin pê re biqedîne. Tê vê hevjîniya xwe de jiyaneke mezin derbas bike. Xweşik lê binere. Pêxember gotiye aleyhisselatu vesselam got xwe tu xweşik lê binere. Roja tu çûyî darî bedewa ne bedewa ji bo rih xatirê hiskirina wê têkevî qelbê te de. Tu li zêda li miqyacê nenere. Telefonê lê ne herin mala wê nakî bîne xwişik bîne tu ca xwe xwişka xwe herin bînin. Eva sunnet e. Eva sunnet e. Birayên ezîz zewac ne cihê şehwetê tenê ye. Zewac ne ji bo mirov şehweta xwe vemirîne. Zewac sunneteke, îhtiyaca me jê heye em zarok in, bên ev zarokê ha kêrî me werin, ev zarokê ha salih bin, pak bin, baş bin, roja em bimirin serê xwe dênin, alem bêje rehmel dê bavê va zarok ev xwedî kirî. Vê pîreka salih bixwaze ji bo yî zarokê salih rake. Ti pîreka pîs bêne, zimandirêj bêne, dê sermiyana bav tu to ket mal de û pîrekê mala zarokê te xirake. Wê wa çeq û bera bike, ji wir dibêjim. Ê go mu'min bê, zane bê, jîr bê bila vê şîreta îro li guhê xwe ke. Mêviyê ji Xwedanê Heq Rebbê Alemê. Pîrekê me exlaqê xweş bide wan û zilamê me jî Xwedê Teala hiş û baweriyê bide wan û rehm û şefqetê di heqe li îyarê wan bide wan. Ez xwe û emanetê Xwedê Teala dikim heta cumueke dî û pirsgirêke dî heya hinganî em gişt bimênin ber bereketa Xwedê xêr û xweşiya wî de. Aqulu ma tesme'ûn westexfîrullahe lî we lekum.